ملتê min ê hêja û berketî Kurdistaniyên delal, xort û qîzên serfiraz û serbilind. Em tev dizanin seranserê dîaspora û her çapercê Kurdistanê ku roja yekşemê Sûriyekê vê mehê wê rojekî dîrokî bêçapkirin. Ez ti wê bariyê de me, wekû hunermendekî dengê min dengê hewer e. Em hîvîdarin ku helwestê xwe bikin yek piştgirtiya Rojava. Rojava beşek ji beşê Kurdistana mezin e. Hêvîdarim ku birêkê aştiyane jî ku em di kolanê bonê de em meşekî aştiyane û em bi dil xuya kirin ji Almana re, ji xerîba re ku em miletekî hêjan e ku em bijîn û em miletekî hêjan e ku em bikarin jiyanekî pêşketî û serfirazî em bi hev re derbas bikin. Hûn her hebin, hûn her bimînin û hûn her pêş bikevin û maç û ramosan û hezkirin ji hewe teva.